Sînema diête hejmartin êk ji giringtirîn buwarê hunerê û li zorbeya bajêr û bajerkan holên sînemayî lê hatine vekirin. Ji bo ku sînemakar berhemên xwemalî yên xwe tê de nimayiş bikin. Lê Zaxo ji vê yekê bêbehr e. Lewran sînemakarên vî bajêrî daxwaz dikin holeka nimayişkirina filman lê bihête vekirin. Yek heke hola sînemayê hebin di sînema hebitin meselen wekû xelk bînerê teyn filmên sînemayê bibînin ku pitir heza wan lê hebitin û rojên hosa jî em mehteli dibin ku em filmên xwe erz dikin rastî jî ne cihên filman in lê em mecbûr dibin ji neçarî em bêne van dira em filmên xwe nîşan bidin û wek dî jî em ê şên heke holên sînemayê li Kurdistanê hemû ne tenê Zaxo berbelav bî û bî pîşe em ê şên hînge filmên xwe yên ticarî jî Em bi kar wî netin ku filmê art bo fîstevala wan a. Dê ez pê bawerî me dê gelek baştir bite. Rastî jî ev e cara du ye ez vê çendê dupat dikim ez dibêjim carek dî jî min ê gotî li tiviya sê hûl lê sînemayê li vê vê bajêrê hebin rastî pêwîst e xelk pêwîstî sînemayê ye sînema ji huner e zanê hunerê şeşê heftê ye tiviya hebitin em gelek pêwîstî ne. Hin ji gencên Zaxo bas li wê yekê dikin ku eger holên sînemayê heban da ew demê xwe lê borînin û hem jî dahatek ji bo sînemakaran pê bi dest kevît. Helbet ez salê dikevin da sînema li vî bajêrê hebîye. Cihê daxê ye heta noke sînem holên sînemayê li vêrê nînin û me çendîn sînemakarê bi nav û deng li vî bajêrê hene. Me salane çendîn berhema pêşkêşî vî civakê dikin lê mixabin çi holên sînemayê nînin. Xwedî rastî Zaxo heke tu bê li Kurdistana Başûr û nav Behedîna Zaxo yek ji bajêrêt hunerê gelek mezin e û di barê sînemayê de jî û holek sînemayê gelek gelek muhîm e bo bajarê Zaxo. Yanî eger were di ser wî wextî ez nebîm jî bes dibêjin salê 70 û 80 ya sînemayê gelek mezin li Zaxo hebî û em nika 2021 sînema Zaxo nîne. Zaxo xwediya xwe û çendîn sînemakarên xwedan şiyane. Mîna Kamîran Bêtasê û Sehîm Xelîfe û Şewket Korkî û bi dehan gencên dîtir. Lê nebûna holeka sînemayî li vî bajarî, bûye cihê gileyê ya wan û hejêkerên sînemayê. Nexwasime piştî Zaxo bûye îdareyeka serbixwe. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.